Dema we xweş bo guhdarên hêja û delal, ez Seher Lihsên bi we re min di xelekek nû de ji bernameya Bîranîna Gustîlê. Di vê xelekê de ez bûm mêvanê Hemada wî û hevjîna xwe ji min re behs kirin bê çawa wan hevdû dî û çawa wan ev mal ava kir. Merheba. Dikar xwe naskirin bide. Nazdar Cadiyar. Belê xwişka Nazdar, tu dikare ji min re bêjê cara ewelî wedê ge te û mamoste Hemada we hevdû dî, te çilo wî dî, te çi teserruf kir wedê ge te wî dî? Wala eyd bû, ew hevalê xwe ji xwe re derketibûn eydê ji xwe re digeran, ez û xwehka xwe jî em derketibûn em jî ji xwe li eydê digeriyan. Xweha min û hevalê wî li medresê pev re bûn hev nas dikirin. Fe eyd bû hevalê hev bûn lev sekinîn eyda hev kirin, pirsa hev kirin û wê çaxê yanî mû Hemada me hevdû dît. Merheba. Ser çava gelkî bi xêr. Tu dikare xwe bi naskirin bide. Ez Hemada im bavê Diyar ji bajarê Qamişlo. Ez spasiya we dikim ser vî bernameyê xweş û spasiya Radya FM dikim Hêvî spasiya te jî dikim. Belê mamoste Hemada te û hevjîna xwe we çilo hevdû nas kir û diriya kê re we hevdû dî? Belê roja roja pêncê meha sisiya bû. Rojê gelkî xweş bû wê çaxê Eyda Qurbanê bû ji roja sisiya ji Eyda Qurbanê bû jî tesadufî. Ez û destbirakî Me hebû navî Heysem ana xwe gotibê ew jî li Ewropayê. Em ji xwe re dimeşiyan eydê bû, caw gelekî xweş bû, şahî xweş bû jî. Em dimeşiyan xwe wê û ew bi hev re bûn. Xwe wê û hevalê me medreseyê di bi hev re bûn, dixwendin. Fe hevdû dîtin û xêratin hevdû dan û eyda hevdû kirin. Min jî ew dît yanî min xêratin dua dida û min ew dît û ew nas kir û min çavê xwe ji çavê dernexist. Û ji wê çaxê dilo tiştek di nava min çêbû ino divê ez bigihim vê keçikê û ez nas bikim bê kî ye ku ez karibim xwe nêzîkî wê bikim. Her du apê min bûn û bavê min û ca min bû. Ez û du hevalên min jî min re bûn. Ev hevalê min ê vê ku bû sebeb bi me re. Em çûn û got bê her du malbat bi hevdu re min secim bûn elhemdulillah. Û bi hevdu gelekî û kêfxweş bûn. Qelenê me jî wê çaxê hadisa ku li me re çêbû û xweş bû jî bi rastî ji aliyê bavê min derket. Ewlo hevdu birin û anî te dî zilam in apê wê û hinek xalê wê nayê ca wê jî ke herê ku got bê dixwaze a xwe bêje. Bavê min got navê bavê Ebû Cengo ye. Got Ebû Cengo qîza tenî berî ana berî wê na zewicî. Qî çi qeysî û got bi qelenê wê çi qeys hebû got 200,000 got a min jî 200,000 ne kêm ne zêde. Got bes qêmîşî bûka xwe nakim got kêmî xwe xwe. Û wilo çêbû elhemdulillah Xwedê kir nesîb. Belê xwişka Nazar wedê Hemada helê xwe anî hele saz wî te bivîne çi şuûrê te bû wedê ewel car te wî dî û tu razî bû sere qelenê xwe? Erê ma yanî helbet kêfa min jê nehatiba yanî xwe nedibû nesîb. Ekîd yanî şuûrekî xweş bû baş bû û yanî her du aîle jî yanî gelkî Pevra wekî bê munsecim bûn yanî hatibûn esas li me binerin cihde qelen jî birîn wilo wek mirtah bûn pevra. Qelen nim jî ez pê mirtah bûm leno yanî li wê çaxê digo yanî gelkî buha yanî mintîqa me li vir digo yanî eno ev qelenê wê gelkî buha ye. Baş bû ez pê mirtah bûm. Teyb raya te xwestin ino qelenê te wê çi xwe sebiya wan ji muwafeqetan ino wê qelenê 200,000 in. Na wela bes yanî min zanîbû ekî zê nekî mî xwe xwe bim leno yanî nexweş e yanî hemû weke hev. Belê birayê Hemada tu dikari ji min re bêji ino we xitbe çêkir yan na? Çi techîzatê ê xitbê bûn yanî we çi bir, we diyafê bir, we li kû de çêkir li salê bû li malê? Malê bû? Belê em xelata me 18 meha yekê bû. Piştî me hevdû dît 18 meha yekê me xelat hedidan. Wê çaxê xelat hinka çêdikir hinka çênedikir ew modela xelatê hinka çêdikir hinka çênedikir. Îca ême me hewş fire bû me def û zirne bir û got bê xelkê xwe û dostê xwe merivê xwe me giş bidin binin. Diyafakî me xweş bû got me bir xwere wê çaxê bencûs hebûn bencûsê wilo sêqozî û cozilhin bû û me şekirê evê kîska dî me bi xwe bir hewşa wa di û rojekî gelekî xweş me bi hevdû qedand û heb giş bi hevdû kêfxweş bûn. Bila Nazdar tu dikare ji min re bêje nû di roja xilatê de te xwe ca hez kiribû yan na û çi ji te re anîn di xilatê de zêr bû pere bû xilat li gor kêfa te bû? Min xwe ca hez kiribûm tehdîratê min ekîd ne wek tehdîratê wî bû yanî fîstan li xwe kir çûm cem kuafêran porê xwe çêkir teçhîzatê xwe wilo kirin û hediya min jî bi dilê min bû ji min re wê çaxê yanî gerdenî bû û saet bû û xelek bû gelekî xweş bû. Bi dilê min bû, a bi dilê min bû. Hûn reqisîn we dîlan kir? Em e dîlan kir. Gelekî xweş bû. Tu hevserê xwe û hûn bi hevdu reqisîn? Em reqisîn bi hev re. Xweş bû. Belê birayê Hemada piştî piştî xelatê teban dawet nêzîk dibe mere cahiziya xwe û dawetê dike. Lê berî dawetê hine heye. Di adat û teqalîdê kurmanca de hine heye. Tu dikarî ji min re bêjî hine li kû de çêkir û we çi tecîzatê wê hinê bû yanî we çilo hazir kir we li sênîka hinê we bir we çi qita zêr ji bûkê re bir? Belê çima tu qala ezîma bû ku zavê nakî yanî ew jî berî henê. Belê xwakê em roja henê gelkî ez bi kêf bûm û hevalên min gelek li dora min hebûn em wek basê dirêj ew ê neqil daxilî tî bîra te nizan ew hebûn me ew di doj wa kirê kirin û dîsa me def û zirna xwe bir û me berê xwe da mala bûkê. Lê tiştê xweş di henê de mewqifkî wilo terîf hebû di hewşa wa di sê darê gula hebûn îca Kî dihat û direqisî, di wa striyê gula de dieliqî kenzî wîna ya bentirûyna. Îca piştî roja dawetê wana dihatin gola divê ca teherik û qemîskî ya bentirûnkî ya kenzakî mer bikirî ber êwa gişî qetiyan hengî reqisîn feqîre ber. Dîsa jî me wê çaxê me xelatik pê vekir ez bawerim xelekek gulîskek bû. Sêniya henê keşkê menî malbatê gişa hazir kiribû û sênekî gelekî xweşik bû. Wê çaxê jî dixwestin keçik û xortê malbatê xortê hevalê me wana dixwestin no giş cil û berê kurdî bin. Lê mixabin yanî di sûkê de peyda nedibû gelek ew qumaşê wilo kurdî wilo xweşik wek ana ku hebû wê çaxê tune bû. Bi rastî ber wilo te hin kal hin kal xwe kiribû hin kal xwe nekiribû lê dilê gişa de hebû no cilê berê kurdî bin heke xort be heke her keçik be. Lê çênebû bes dîsa elhemdullah rojekî gelekî xweş bi dor qedan. Hena me jî xweş bû dîsa me def û zirna bi vir bû. Eman wextekî gelekî miteexir jî li mala bûkê ji ber rojekî ji rojên gelekî xweş di heyata me de. Belê Nazdar li gor Hemada qal kir ku hina we gelekî xweş bû. Em dixwazin raya te jî bistînin li ser hinê wedê ki hatin hinê çêkin. Hine li distê te kirin adetek li cem we heye hûn hinê li distê xwe dikin pilîka xwe û pera lê digerînin û dûre wê xilatê bi bûkê ve dikin. Ev tiştê hanê ji te kirin yanî malbata zave. Belê hefla hina me gelkî xweş bû dîsa yanî mihvan gelek hatibûn û def û zirna anîbûn û hewş mezin bû yanî hefleke gelkî xweş me çêkir û hine anîn û keçikê malbatê giş yanî gelkî reqisiyan reqisîn û ew hine li tilîka Hemada kirin û destê min jî kirin ew hine li tilîka min û pere lê gerandin ku dibê hediya min jî hin gulîskek ji min re anîbû û gelkî xweş bû. Belê birayê Hemada em giyaştin dawetê ana. Tê ji min re bêje nû daweta we kê mitrûb bû, li kîja nadî bû, çi tiştekî belgêş di daweta we çêbû û daweta we dema wê çi qasî tewilî. Yanî em gihan roja dawetê. Ina ez ê berî berî gom herin dawetê ez ê ji te re bêjim. Em serê sibehê em rabûn ji xew ser dengê mêvanan. Ê ji Hesekê û ê Sirêkaniyê, ê ji gundê, ê go ji Tirbisbiyê hatî. Yanî ji Amûdê mala apanên min û xwe em li wê derê bû hatine. Ji ber ez ê mezin bûm daweta ew dî di malbatê de wilo Gelekî kêfxweş bûm bi me re. Me firavîna wan jê kir. Saet bû dora bû di do firavîna xelas kirin. Me got ez hem ser helaqê yanî ji zave me ez ê karê xwe bikim. Ez çûm ya bo ka helaqê me got xwedî emelî kirî û di misteyşfa razî de. Ê çê nabe zave me yanî divê mewedên pê re yanî kesî din tune nîro ye. Got wela û ka birî wîna Mano û Ferhad bûn helaqê. Got wela birî wî jî ber serî wîna ye emelî kirî divê kêleka birê xwe ye. Ê min got ez hem wa bînim ez me jî raşt siyarê siyara zavakî me hebû em ê çû bianîn. Em ê siyare pêxin siyare nema dişixin. Yaxî bo xwe dê kan siyarakê din bê na na anayê bişixile. Lek yaxî ka siyarakê din bîne me her bigên em ê ez ê biaxirim ser xelkê got na anayê pêkim û pê neket. Û ez defişînim ji ba sebeba Heratê reîs heta mefreqa Amûdê Hesekê ez siyarê defişîn. Û ez li xwe dinerim ez avem û ez dikenim û ez defişîn. Ta xwe dê kir çêkir û siyara şixulî em qedan. Em dora saet 5:30 şeşa hevalê min siyara xwe anî ji me re wê çaxê siyara ki Mercedes anî bû ji me re reş bû rengê wê reş bû wilo xemland û xemlandin gelekî xweş xemland bû saeta wa xweş. Em derketin di rê de gula me firiya. Gula min ya. Pêşa siyarê û ji ber bayê çû firiya. Va got biçe got nesekin xelkbendî me ne ji ber gelek gelek xelkbendî me bûn em piçkî exirî bûn. Zanim pê wadê got xetiyar gelek li dawetê hebin yûro piçkî bêhna we teng dibin dibê çima exirî ne nexweşî. Em me xwest em zû bigihên. Em gihan nadî maşallah ji Xwedê re muzahereyî. Muzahara muzahara nadî pêşa me. Celwê cexê ev kef derket ev kef û ev terîş merîşan ev lo esas lo xweşiyê didin dawetê. Îca xistin destê zaroka em giş kirin kef. Heta ku em gihan cihê ku dê koşa bû ku zavê em behdilên ji kefê. Lê elhemdulillah Xwedê qedand. Mitribê me wê çaxê Mistefa Xalid û Husên Şakir bû. Xweş bû şahê gelekî xweş bû miletê min pir bû nadî zîrayê me çêkir. Destpêka daweta me dora saet 7:30 belişî em saet 1:30 bû du hebû em me betal kir ji kêfa xelkê re. Miletê min pir bû. Pirekî pir bû. Yani ez bawerim ana ez û mamoste Mustafa em hevdûr dişan ew li Ewropayê ez li vir mana. Em caran jê wela tewasil dikin ser Facebook yan ser WhatsApp hîn qala daweta em dikin. Ji ber dawetê gelekî meyîz bû. Ê çaxê yanî em me gelek dawetê hevalê xwe û merivê xwe dîtin me 200, 300, 400 kursî me dibirin dawetê wa û nadiyê wa yanî a pir pir 600 kursî bûn. A me 1300 kursî me anî. Maşallah. Diyafa me 2000 qit'e gato bû, gato ab krêma bû. Û 2000 qit'e biskewîtê mixelef bûn û 2000 qit'e bi şekirê evê nav kîsika de çapê nav noga û biskewît wan bû. Ez ji te re bêjim qit'ek jî venegeriya li malê elhemdulillah giş hat got bela kirin. Maşallah gelek hatibûn. Ez na ez ji te re bêjim yanî gelek hevalê me digot qêtek danî dawa ame yanî te çi Elhemdulillah bi xêr û selamet qediya û kesê ku hatin jî gelekî mir kêf kirin. Kêfa min bar zêde bû. Azûnik biçikî daweta me çêbû camê ji kêfa zêde re got bê dilê wê êşiya. Îca wek ku nexwestin ino gon evê meazîm û xelkê ku hatine ku şahiya me dikin nehiştin ku gelek pê bihesî jî elhemdulillah got bê ribik saetkê ewro ser şiyê xwe çû lê vegeriya dawetê elhemdulillah dîsa baş bû. Ez mame heta 11 ez bendî bavê xwe. Ino kekî bavê min bê silavê li min bike û hîn ewayat bê lahî min wellahî mêvan hene istiqbala we dikin mêvan heye istiqbala dikin yaxê vana ez jî mêvan dikim hema wir istiqbala min bikin veger mêvanê xwe yanî ez gelekî wek got bê ez çavê min lê digeriya çavê min li birê min digeriya wê çaxê ew jî hatibû caza ewil lê a muhim ino bi xêr û selamet qediya û çi kesê ku hatibû kêfekê kêfa xwe kir. Û bi dil û can bi hat û dîlan kir û xelat kir û bi dilekî gelekî xwe jî vegeriya malê elhemdulillah rebbil alemin. Belê Nazdar wadê Hemada hat wê te biviş bûn herin salê te xwe ca hez kiribû te li cem kîja ku avêrî te xwe çêkir seyare ket ecba te dixemla seyarê wadê gewin çûn salê wela hûn derbasî salê bûn koşe ket ecba te di û çi şiûrê te di daweta te di yanî daweta te li gor kêfa te bû. Belê min xwe li salon bihar ca hez kiribû kuafêra Cîhan û yeke gelkî jê hatiye û şixuleyê gelkî paqij e. Saet teqrîba 5 wa dere bû Hemada hat ez birim em çûn cem ê misewir hebû li wer ji xwe çend suret girtin ji bo zikra. Hemada êdî ez birim malê û dê berbû hat ê em min ji malê derxistin ez birim nadî. Wê çaxê edeta berbû hebû? E berbû hebû û ji xwe ji daweta hemû ê min kêfa min gelkî ji berbû re tê yanî ew her 5 deqeyê berbû yanî eno dawet hemû di her 5 deqe de li cem ez gelkî Kêfa min ji ber bûre tê. Ê me jer dibê xêl. Min û xêlê wa hat û ez derxistim. Em çûn Nadiyê, Nadiya zîraî bû. Nadî gelkî yanî xweş bû, goşe jî gelkî mireteb bû, xweşik çêkiribû. Belê birayê Hemada piştî xilatê û piştî hinê û piştî dawetê em tên îca dikevin warekî di de. Warê ino mêçilo heyata xwe bi hevdûr derbas dikin. Taban eye şexs de rojên xweş li ser wî derbas dibin, rojên nexweş derbas dibin. Tu dikare ji min re biştexil ino çilo rojê xwe bi hevdûr derbas dikin ji dawetê heya roja îro. Belê. Çaxa ku em zewicîn em ne gelkî mezin bû bi emr yanî em 21 salî bûn em her du jî em ê salekê ne em emrekî din. Me xwest em xortaniya xwe bi hevdûr biqedîn. Û heta giya dereca ino me heta ez wêna me murahaqtiya xwe jî bi hevdûr qedan. Yanî nebû bes pîrekan bû xanima min tenê bû hevala me û bû sehba me û gotina xorta û bû a hebîba min bû a gozhecê dike bû a gozmuyada didê me. Yek ji roj tiştê min ê xweş ino bû yek ji hevalê me. Hevalê min pir bûn. Bû yek ji hevalê me ez Berî gişa ez zewicîm ji xortê ê hevalê min ez bûm ez ekterşî berî gişî ez zewicîm. Pîreka min jî bû wek me. Çi rihla gom dirênê me rê. Çi daweta gom dirênê, çi hefla gom dirênê, çi biharek xweş bû gom derdikevin ya rojên sehre bin ya şevgirêkî wilo gelkî xweş bin pîreka min rê wek ey xort min rê. Me em rextiya xwe ve dûr kir, me hezkirina xwe gelkî ve dûr kir û Çi tefasîlên heyatên me nê xweş hebû, çi zikrê xweş hebûn jî yanî elhemdulillah em gihan em gihan hev û em me îhtîfal pê dikir yanî heke îd mîlad be heke îd zewac be heke ewel lîqa be heger xwe roja xwestinê heta yanî edeq tefasîlên heyata me nî berî zewacê jî me dixwest em îhtîfalê pê bikin heta piştî zewacê. Yanî heta çar sala pênc sala jî ev tişt hebûn cem me. Heta ana jî wekû dibêhne eyd zewac wala eyd mîladê zarokê me wala eyd mîlada wêna wala liqaa ewil wala roja xwestinê. Ev giş munasebatin cem me mane û em îhtîfalê pêr dikin her sal. Û her sal her sal jî bi gor salê gor Gor xweşiya salê ew nexweşiya salê em hevdor bes herî nayê ji bîr kirin. Yani ji te dibêjim sala ewilî salek ser me qediya ser xwestinê wê bir nefsa roja ku wê têt xwest betî ber mala bavê hatibû xeyrandin. Wê bir nefsa wê malê. Roja pêncê ma hesisiya roja liqa aminê wê ewil wê nefsa wî mişwarî geran. Yani piştî du sala nefsa wî mişwarî min geran me got bê bîr anînek me cêr çêkir û got bê me xwest em bînin bîra xwe wa roja. Piştî wê jî zarok çêbûn tu bikinek yani wadê got bê zarok çê dibin mana tu jiyan firetir dibe heyat firetir dibe zemat firetir dibe. Em ketin heyatekî şixul bêtir ji got bêj atîfê û ihsas lê hey heye yani herî hebû gerra me hebû heflatê me hebûn elhamdulillah eyad ji me neçûn newroz li me neçûn Heta ku munasebatên min ê nexweş heban ew mirin jî heban jî me me dixwest ino em wî hiznî bi kêfê qut bikin. Heta ku em dikaribê heta berî vê ez ma menî ku ana em kar dike ku dem tê dem beriya çar sala jî heta beriya çar pênc sala jî heyata me gelekî wilo bi xweşî diqediya. Wek min got berî ana ino munaseba kil me nediçû. Çi munaseba ku heye Me îhtîfal pê dikir bi xweşî, bi tiqûsin wê, bi bi got bi zelalîkê ku em karibin heyata xwe nûh bikin. Lê tu bikinekî wadê bû em ketin vê ezmê de û em ketin vê ev ev şoreşê de ku em tê de ne ana ev wetê ku ana em tê de ne. Tu bikinekê dilê mirov dişkê. Jiyan ber çavê mirov pişkî. Nexweştir dibe, rojên me nî nexweş bêtir jî ê xweş heye. Ew ana we got bê karêkî wê heye yê min karê min heye. Ez dirim ez li firnê dişixulim sibê heta saet çarê êvarê ez vedigerim. Ew jî dirim mamoste, mamosta zimanê kurdî dir kar dike ew jî heta em tên konê em ji nivir vala dibin iltîzamatê xwe nî malê. Zarok zarok sê heb hene min got bê dixwînin herê ku mişakilên wî hene herê ku kêfên wî hene yanî em ji wan re ne berî ku em ji xwe re. Em ji bîr nekin jî ino dê û bavê me hene xitiyarê me hene em ew got bê em karibe em ji wan re jî hene em ji xitiyar re ne em ji zarokan re ne. Ev tiştaya hêjin ku em piçkî dûrî hev kevin. Lê hîn ew yanî hîn ew ew hezkirina me nî ku roja ewlî me dît û me hevdû dît hîn ew hezkirin heyî elhemdulillah zêde dibe û kêm nabe. Ji ber çima em ji warê hezkirinê derketine em ketine warê ilfê ino em ketine warê ino ez wê nebînim çênab ez dengê wê nekim çênab yanî divê me heyata mewcûd be yanî em em şer jî dikin û em pev diçinin û exlaqê me gelekî dûrî hev dikeve caran jî efkarê me gelekî gelekî mutenaqid caran jî hev dûr mewqifên me û rudûd efalê me gelekî dûrî hev jî lê dibe a dawî ku ez dengê wê nekim roja min naqet ji ber bûyê yek ji heyata me heke ew bin hek zarokê be nabe bê wa bê wa jiyana min nema. Bilê xweşka nazdar li gor Hemada got ez di wî sûretî de me û heyata we xweş bû ji destpêka dawetê di heya roja îro lê belê ez dixwazim li nerîna te jî guhdar bikim û rojên we ê xweş bêtirî ê nexweş in û eks. Belê her tiştê ku got rast bû û yanî bi ra jî û wilo bû rojê me yê xweş ji ê nexweş bêhtir bû. Bes yanî pê û pê re kirin wextê zarok çê dibin yanî îltîzametiyekî bêhtir dibin, meşakilê bêhtir çê dibin û piştî ewda jî wilo bûn wek dibê ciber yanî dilê însan dişkê ilê ki bi dora xwe diesirê. Tu dibînê cîranê te ne bi kêf e, bi nikare kêfê bike. Belê birayê Hemada, tu dikare ji min re bêje ino di destpêka daweta we de piştî dawetê Heta roja îro hûn çilo xwe dibînin û tefahum di bêhna we çêbû meselen exlaqê we tebiqî ser hevdû yan netîca adat û teqalîda hûn bi hevdû re mane? Belê, hek dibînin ser exlaqê me û însîcama me bi hev re û ew wek ereb dibê ino qewasim muşterekê di nav me wê de ke ke adat û ke exlaqiyat û gelek tiştên wê nane wek yanî gelek tiştên hene wê ew hez dike ez hez nakim ew gelek tiştên me hene wek kêfa min jê re tê ez hez dikim ew dûrî wê dikeve. Lê çi heye di vê tîzê? Hezkirina min jêr pir e û û ez bawer im yani ez giyame heqîqakê no ew cewhera ku di mala min de cewhera ku ne ser mala min tenê yani di mala bavê min de jî wela eger dibîne ser malbatê gişî ez zanim pê no ew seh difikire waqiî bêtir ji min ew bêtir bi cidî û waqiî dire umûra ne wek min. Yanî umûrên me hene nefsî ne û felsefî ne ya dikaribê xeyalî ne ya dikaribê pişkî ez dûrî waqe im lê ew nêzîktir ji waqe ji ber wilo baweriya min gelekî pê tê û ji ber wilo jî gelek tiştên wênî hene ku ez hez nakim jî ez karim nehêlin yanî nehêle tesîr eleqetan bibe ji ber ew seh yek jî ya di dua ana elhemdulillah Xwedê sê zarok dane me diyar û hejar û xwendekar ê biçûk in. Ez dibînim ino zehmet dê kilo bê ser wan. Ez dibînim ez lobiyê di mala min de, di malbata min de, di bi cam û bavê min re, bi metika min ya ku li cem e, metikek me ana li cem min e. Xitiyar ew jî wê xwedî dike. Ez bawer im ev ji wilo samîtir û ji wilo xweşiktir di exlaq nehatî xulqan. Fe nikarim ez bê wela çima kêfa te ji filan tiştî re nayê wê meşakil namê çê. Na yanî tiştên din hene mesela gayatê wê bi mestir umûrê wê hene ehdafê wê samî ne. Yanî xweşiya Xelkê dixwaze berî xweşiya xwe, xweşiya malbata xwe û mala xizûrê xwe dixwaze berî a xwe nî şexsî. Heger ji aliyê xwe hê min de meselen qedrê xwe hê min digirî berî me, bi xwe hê min dihesî berî me. Yanî ev jî tiştêk hene divê ez wê bikafeyînim. Be nikam ez bendî wê bim çima te filan tişt ji min re nekir, ji ber wilo eleqeta mû te wê pişkî bihedid. No, bilhekis îhtîram zêde dibe, ulfet zêde dibe, ew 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 hezkirina min jêr zêde dibe. Bikin ki barî jî em ê qet nezer ser gelek umûrên bîdî bedîhî bikin yanî. Yani yek jê kêfa ji dawetdar nayê, kêfa wê ji eydar nayê, dihesis ji gula. Ev her çî tişt kêfa min ji war tê. Ez nikarim hezkirina xwe girêdim ve her tiştî. Yani ez nikarim hukum lê bikim ino çima tiştê ku kêfa min jêr tê Ew jî kêfa jê nayê na bileks temamen. Ji hezkirina zêde û ji îltîzama me zêde me yî bi hev re û ji ber gelek tiştê wî yê xweş û baş min dîtine ez karim terka ve her tişta bikim ji bo xatirê wê. Ji ber tiştê ku da ji tiştê min xwest bêtir bi gelekî. Belê xwişka Nazdar, piştî Hemada ev iştixalî gotin û heyata me heta ana berdewam e û gelek tiştê ê xweş di heyata me derbas bûn û ez di wî sûretê de me hevjîna min gelekî etwaenî xweş li cem wê hene lê belê em dixwazin li nerîna te jî guhdar bikin Hemada bi nisbetî ji te re ew şexsê ê mîsalî ye ê. dihelimî di heyata xwe de ino tu wî bike? Belê, ino heyata me pevre yanî gelkî xweş e û elhemdulillah ino ez pê gelkî mirtah im. Yanî berî ez wî nas dikim taban mesek dibêje wela ez dixwazim yekî wilo wilo wilo. Yanî tiştê min di bala xwe de didanî tesewiran ji xwe re yanî ji wilo bêhtir yanî Xwedê Teala da min elhemdulillah exlaqî xweş in û yanî gelkî hecm dike û heyata me pevre gelkî xweş e. Belê birayê Hemada, tu dikarî ji min re bêjî ino hezkirina te ji hevjîna te re wek salên eweliyê berî zewacê ew piştî zewacê heta ana hezkirina te hîna li cihê xwe yan tixeyiriyê? Hezkirin herî heye û herî hezkirin mayê û wê bimîne lê lê tê guhertin. Yanî wadê ku hezkirina 21 salê 22 salê wadê ku em hej hevdû bikin ne wek ana ku ez hejê bikim. Ew elamatê ku min didanê bi ser hezkirinê no va ez hej te dikim wê çaxê şiklek bû û ana tiştekî din e. Yanî wê çax bax gul jêrban ya di munasebak besît cidden yanî mesela di munasebak gelekî gelekî biçûcik ba min ê jêr baxek gul baniya ya min ê derxista ya min ê îhtîfalîk pê bikira jêr xwenê dikir û ez hejê dikim no. Lê ana wadê ku ez qedrê wê bigirim ana bêtir pê xwenê ez hejê dikim. Ew hezkirin heye lê hatî xemlandin hatî guhertin hatî piçkî tewirî yanî ji merhelakê em ketine merhelakê ana wadê ku emrê me 35 sal ana tu bikirine ke hezkirina min jê re wê ne wek 22 salî be wek bi nefsa hecm be bes bi xêr terîqe bi xêr esalî bi xêr gotin çaxa 22 salî min jê re gote bes heşte dikim xelas welew min derew jî bikira xelas ez hejê dikim û wê bigiya wê qenaet lê ana bi gotina ez heşte dikim ne kafî heyat emelî heye waqiek heye qeder jî vê jêr bê kirin divê gotinê ku wê hebe divê şexsî ku wê hebe ez îhtirama wê bigirim gelek esalî min hene di nav zilamê min ê got bê mujtemaetê min hene wadê ku ez Nekim mana tu ez îhtirama wê hezkirina wê ez heqê wê û mala bavê na û wacibatê na qisûrê nexêmê tiştê ku ew dixwaze divê bê wicûdê û lew ser hesabê min û reheta min bijî bes divê bê wicûdê hezkirina xwe wilo dixwaze û wilo dê gihandê fe hezkirin elhemdulillah heye û pir dibe roj bi roj pir dibe wek berî ana meşter got leno dibe giyayê dereca ilfê halet teewud ino ez bê wê na nema nema jiyana me tê qedandin bê wê lê bi rengekî din û ez bawer im ino heta derecakê baş yani ez karim bigihêm dilê wê û ez jê re heşte dikim. Bi teserrufîkî be ya bi redet fe'lekî be yan bi qedrekî be ya bi qîmetekî be ez karim bigihînim. Belê xwişka Nazdar, hezkirina a berî zewacê tiştek e û a piştî zewacê tiştek e. Ê te di raya te de hevserê te hezkirina wî ji te re zêde bûye ya kêm bûye ana yanî bi nisbetî ji berî zewacê. Ez dibêjim kêm nebûye bes wek dibê her emrek yanî dana hezkirinê yanî dixeyirê ne weke hev tê. Belê. Heta eno ew hizkirina wextê min dixwest ji meselen di xitibê de yan di salê ewelî de ez ne nefsa wê hizkirinê niha dixwazim ez bistênim. Yanî weke dibê wecheyê dixeyirê ne weke heftê. Yanî weke ku got wextê meselen qedrek hebê ew dibêjim wilo jê hizkirina. Îhtîramek hebê ev hizkirina. Wextê tiştekî ji bo xatirê min bike û jê ne razî ye ew naxwazê ew kêfa ji wî tiştî re nayê ew hizkirina. Belê birayê Hemada di destpêka heyata we de We dixwest hûn zaroka bînin ya hûn muttefiq bûn her du teref jî nû zaroka biecilîn heya hûn ji hûn nas bikin nû di vê heyatê de hûn ê ji hevdû fêm bikin wê tefahum bêra we di hebî ya na çend zarok anîne. Em çaxa ku em zewicîn wê çaxê dewletê istisna derxistin û yê ku şehadatî wî hebin bekelorya karibi ji xwe re fir'ekî cama bisecilê û ew şehada wî hebû rojê wê nîwekalê hebûn di derisan min gelekî dadû min dixwest Xwendina xwe temam bike. Min got her cama xwe bisecilî, çi ji te derkeve bisecilî yanî ew xwendina xwe temam bike got ez ê bi te re bim, ez ê zaroka ji te biecilînim. Kî dibêje kî nabêje ez ji xwe û heyata xwe razî me û dixwazim tu bigihî hedefa xwe bi hezkirina ji xwendinê re. Xwendina xwe temam bike û heta pênc sal şeş sala jî ez ê li te bisebirim. Wê gona. Çi qêz me hewalan wê gona. Me dixwest em pişkî zaroka biecilînin ji bo xatirê ku em karibin nêzîkî hev bibin heta ji me re bê. Em gelek Gelek tefasîlê hevdû nas bikin, gelek êşê hevdû nas bikin, gelek pirsgirêkên hem di nava me de me nas bikin. Çi heye di vir de? Bi îtîbar em di mujtemekî şimûrî de heyî. Me tu kin û xaltî kin û jin ap in û jin xal in û ap in û xal in û dê û bav û xwe in. Gotin ne di rê de ji me re tê gotin. Hîn mehek, du meh, sê meh neqediyanî zewaca me û yek bê ê ka çima zarokan nayne? Şiteyê ya jinê ji pîreka bim ser textor hîn nebûyê çar meh ser zewaca. Çilo we helilan we giyan merhela ino wela yek ji me nexweş. Bi rastî ev dextaya li me hat kirin. No dexta xelkê dora me no û em gelkî em aciz bûn ji va sualatê wilo. Em mutter bûn em zaroka ew li bînin. Xwedê lawikek da me navî diyar. Çaxa ku hat û xwehê min sê xwehê li malê de hebûn û ca min ser xwe bû. Pîreka min ser xwe bû. Em heko keç ku tala me tê biezib bi yekî re biezib. Na ê di dua jî re biezib. Ji bo hevdûr xwedî bin mezin bin. Bi rastî ev ku dêre wehil fukaha jî dê de hebû. Û ma kezebet xeber yanî neqeba neqeba ê ewil û ê di dua sal û du meh. Diyar ê mezin e, hejar ê ortê ye, xwendekar ê dawî ye. Anîna me zaroka ji ber vî hawî hat. Elhamdulillah Rabbil Alemin Xwedê sê lawik dane me wek sê gulane em ji wan jî razî ne û inşallah em karibin bigên merhelakê ku ew ew ji me razî bin îca. Belê xwişka Nazar li gor mamoste Hemada digot digot ino xwest ino em zaroka li fetê fetrak mueyen nîne. Ê te çi şiûrê te bû wadêge ewel zarok ji te re çêbû? Şiûrekî yanî gelkî xweş bû yanî yek bibê dê jî yanî ev jî dana Xwedê ye tiştek yanî Xwedê pîroz kiriye gelkî xweş bû elhemdulillah. Belê guhdarê me bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Bîranîna Gustîlê ta xelekek dê bimînên di xêr û xweşiyê de. Çav reşê derya.